Şervanên Hêzên Sûriya Demokrat di çarçovê operasyona Kerba Furat de gundekî dijî destê tîroristê DAIŞ rizgar kir. Li dîf ajansa Hawar News şeva borî şervan şiyayne gundê Ebû Xeşeb rizgar bikin ku dikevîte nêzîk 23 kîlometran ji başûrê gundê Mekmin ku li pêncşembiya borî hatibû dorpêçkirin. Şervanan duhî li mîhwerê çarê dirêjî bi şerî de li dijî tîroristên DAIŞ li gundê Xirpemilha û şiyan sê kêlgehan rizgar bikin û nêzîkî heft kîlometran pêş ve biçin. Û di heşt rojên borî jî de şervan şiyayne 664 kîlometrên çargoşe li dewr û berên Reqe kontrol bikin. Di vî maweyê jî de 37 gund rizgar kirîne û 49 çekdarên DAIŞ kuştîne û termê wan keftiye destê şervanan û sê çekdarên dî jî bi dîlî girtîne. Di qonaxa sêya operasyona Kerba Furat de bo rizgarkirina navçeyên dewr û berên Reqe, Hêzên Sûriya Demokrat ku YPG pêkhênera serekî ya wê hêzê ye li Tişrîna duê operasyona Kerba Furat dest pê kiriye bo dabirana bajêrê Reqe ji bakurê rojhelatê Sûriya. John Dorian peyvdarê Hevpeymaniya Lîvdewletî ya dijî DAIŞ li çarşembiya borî li pêgehê xwe yê taybet li ser tora civakî ya Twitterê ragihandbû. Hêzên hawbeşên me li ser rûyê erdî ku Hêzên Sûriya Demokrat in, zêdetir ji 800 kîlometrên çargoşe û zêdetir ji 100 gundan azad kirîne. Her ji wî demê jî dest bi paqijkirina rojhelatê Reqe kirî. Dihête zanîn jî ku di plana şervanan de ye li berî hêrişê bo kontrolkirina Reqe dest pê bikin, li destpêkê bajêrî dûr pêç bikin û ji navçeyên diyên dewrûberan bi temamî dabibirin.